Li gora Serok Obama, êşa Sûriyên ku ji zûrdarî û xwînrijandinê direvin, divê li dilê Amerîkiyên ku roja spasdariyê pîroz dikin, cih bigire. Li cîhanê gelek jin û mêr hene ku ji bo xwe û malbatên xwe tenê jiyaneke ewle, pêşerojeke baştir dixwazin. Tiştê ku Amerîka dike Amerîka ew e ku em vê derfetê pêşkêş dikin. Piştî êrişên Parîsê, Civata Nûnerên Amerîkî got, wergirtina penaberan divê bihête ragirtin. Welatê me herdem bi xêrhatinê dike, lê em nikarin bihêlin terorîst comerdiya me ji bo xwe bi kar bînin. Ev demek e ku parastin tê de baştir e ji mixabiniyê. Koşka Spî gefe kiriye eger ew pêşniyar bihête pêş, Serok Obama dê wê vîto bike. Lê ragirtina penaberan êk ji wan rêkan e ku komarî dixwazin bêxin nav budceya nû ya hikûmetê ku divê heta 11 meha 12 bê îmzakirin da ku hikûmet nehête daxistin. Komarî her wiha dikarin kêşeya Planned Parenthood jî bînin nav vê budceyê ku qedexe dike hikûmet nema alîkariya diravî bide rêxistina saxlemiya jinan û klînîkên jêbirina zarokan pêk tînin. Bawer nakim Planned Parenthood divê sintekî jî wergire ji kesên ku taksan didin. 11 Dîsemberê dê li vir be bê ku pêşwext em bizanin. Demokrat gazvinda ji taktîkên komariyan jî dikin. Demokrat dê li gel komariyan kar bikin da ku nehêlin hikûmet bikeve ku qet ne giring e. Lê em ji wan kesan jî qebûl nakin ku pê li prensîpên me bikin. Komariyê dirijin ku siyaseta partiya xwe pêk bînin. Bo demeke li vir im, me tim zêdekirin li proje yasayên terxankirî hene. Dramaya dawiya salê ne tiştekî nû ye ji bo Kongresê, ku qanûndaner hewl didin boçûnên xwe diyar bikin, bi awayekî giştî dixwazin karê Kongresê dawî bînin û wextekê zûtir ji Washingtonê derkevin bo bêhnvedana Krîstmisê û cejna serê salê biçin malên xwe. Herêz Xendan, Dengê Amerîka.